سردان فرماندار گشتی حسد مظلوم عبدی جبو آلمانیا و بشتربوناوی ده کنفرانس آسایش یا منشن ده دناوا کردن دیاسپورا ده دناوا کردن هر چهار پرچه کردستان ده کیف خوشیه که مزن چکر خلک ما بنرن چاوا کیف خوشیه خواه جبوه سردانه جبو روداوی تین زمان نایب وقت سایتی مازن را جبو پیش روزی چکی گل کی باشه چه ان شاء الله ام بهیوینا طبعا و ام بکاری واجی يعني املامه وچه ان شاء الله جلبوني هذال مظلوم عبدي بو اوا قالك مزنها بو قالك بيشكوتني خوها بو دبلوماسي نيو دولتي قالك ابو ولو كونفرنس مظلوم عبدي اوي ملتي ما قلت لبرخدان يكا قال يكرد يكا مظلوم عبدي لبي قلت قال لك كيف خوش بون مظلوم عبدي ولو بجدار بول اوروبا و بفاس سروكا وفي سروكي اوروبا بتايبت و دنياي حميلو براستي ما باور نذكر وام تخوازن هيجي افتشتانا بيتر شي ببن سر استا دنياي حمي يعني وبراستي جي كيفي وام قلقي كيف خوش مراسي قالكي ام كيف خوشي بونا وجبر ايرو كردما وجبر شعب سوري جبر هر كسك وبخوازي ببنيك و افتشتها قالكي باشا ملاطي مرج ملاطي كردراج وهر كس بنيك جبو ما في كردات شكي قالكي باشا جبو دنجي كردا بجي سراسري جهاني وسركفتن هريامة ان شاء الله شورشا شرفانا وكردي اوروبا ان شاء الله ولو ناتشي ودنجي ما بجي تأثيراي أبا يعني بجداري مظلوم عبدي بوما لهر جيبه جرينجيوي هيا بيروزيوي هيا ايرو لاوروبا بيد لامريكا بيد لولاتاني عربي بيد لتركيا بيد لايران بيد او دتواني بانجوازك بو ملتي كردي خو نشان بدا ونشانش دا براستي يعني اوروبيجي جاد دبينن انه كرد كينه كرد انسان باكن قنجن ما فكيت خوازن نتشتكي زحمته نه وبراستي بري افتش خويا نذكر بس اف چند سال نوروزي مزن شيبون كونفرنسي مزن شيبون مظلوم عبدي حاضر بو وقت بيجي كاكني شرفان برزاني حاضر بو تأثيرها قالكي باشا يعني انه يرو هاتنا ويا فيدري انه بو وكا تشتكى باش الاوروباجي انه دعما في تشتي بكن وانه تشتكي بدنا كرداجي واركاريه بوارا بكن واركاريه ما بهر كثيره بكن انه كس نبي عدوان بهف طبعا شبان هجا مدوه گرینگی دابو نوچه که رواندنا مالباتا که کوبانی للبنان مالباتا عبدالله حبش کج 7 کسان پیکته برای وی بو میوان ما دوی بولتانه دا قاچاقجیه که او مالبات را دستی گروپا که چکدار کربون لبیروت جبو آزاد کرنا وان چکداران 35,000 دلار خواست بون ایرو هاتن آزاد کرن جاوی مالبات رونی با سر خیره با و مالبات عبدالله حبش برای خودان کوبانی مالبات 30,000 دلار امریکی توی زیرن هفجینا عبدالله حبش دابون وان چکداران ایرو بردانو نها لگور نوچه که گهیشت من او مالبات گهیشتی کوبانی وانا ام هاتن حمس برن ام برنا بیرت وادی خالد و درکه پرم ما طلب کرن 15,000 40,000 جارا که 3,000 جارا که 50,000 و جارا که 100,000 ل 6,000 ساکنیا و زیر جنکه برن 20 غرام زیر جنکه برن و 3 تلفن برن و نحس دلاری مرا بو برن چشتک مرا نامو 3 تلفن برن و نحس دلاری مرا بشتک مرا نامو و پیرجی ام برنا گنده کی دور بو غرفه کتیدا بو و غرفه ام بردان مالک الور بو ام چنوه ماله روزنامه امریکا نافدار وول ستریت جورنال
د نوچەیەکە خۆ دا ڕاگەهاند و ئەمریکا پلان دکە د ناوا دو مەهین بێدە هەموو سەربازên xwe پاژمارە wan 1000 kese ji roj avayê Kurdistanê û ji Sûriyê bi temamî vekişîne. Rojname dibêje piştî ku hikûmeta nû ya Sûriyê kontrola xwe li seranserê welat cîgir kir, biryar daye hebûna xwe ya serbazî edî bi dawî bîne. Li gorî nûçeyê hebûna Hesedê di nava saziyên dewletê de rê li ber vê vekeşandina hêzên Amerîkî xweş kirine. Tora medyayî CBS ya Amerîkî jî ew nûçe li ser zimanê berpirsên Amerîkî piştrast kir. Di demên derbasbûyî de Amerîka hêzên xwe ji bingehên stratejîkên weke tenef û şeddadê vekişand dibûn, berê ew cih weke navendên serekeyên hevpeymaniya navdewletî ya li dijî Daişê hatibûne bikaranîn. Pentagonê hîn bi fermî di derbarê vê nûçeyê de tiştek negotiye. Xalên sereke yên Amerîka ku li Sûriyê mane li Rojavayê Kurdistanê ne. Hûn ser grafîkê dibînin yek ji wan li başûrê Rojavayê bajarê Dêrîkê ye û di navbera Dêrîkê û Qamişlo de ye, ew jî xala serbaziya bi navê Xerabcîr e li Remêlanê ye. Ya duyem li bakurê Rojavayê Hesekê ye, di navbera Hesekê û bajarê Serêkanî de ye, ew jî xala eskeriya Amerîkî bi navê Qesrikê ye û girêdayî bajarokê Tiltemirê. Mosko tekkezî li ser parastina mafên Kurdan di Sûriya nû da kir. Berdevka Wezareta Derve ya Rûsya Maria Zakharova bersiva Rûdawê da got aramiya mayîn de aramiya daîmî tenê bi diyalogeke niştimanî çêdibe ku tê de berjewendiyên hemû pêkhateyan bi taybetî jî berjewendiyên Kurdan di Sûriya nû da bên parastin. Zakharova herwiha piştgiriya Rûsya ji bo rêkeftina di navbera Şamê û Hesedê de nîşan da û hêvî kir ku ew gav bibe destpêka vegera aramiyê ji bo Sûriyê. Severovostoki Sîriyê Em ji nêzik ve çavdêriya rewşa Bakurê Rojhilatê Sûriyê dikin, min berê jî di sihê çileyê de daxuyanî li ser vê mijarê dabû. Em bawer dikin ku rêya gihiştina bi seqamgiriya demdirêj û mayîn de li herêma Rojhilatê Firatê û li hemû Sûriyê bi rêya danûstandineke berfireh pêkan e. Danûstandineke ku armanca wê xurtkirina yekrêziya niştîmanî û lihevkirinê be û berjewendiyên hemû pêkhateyên neteweyî û olîyên civaka Sûriyê li ber çavan werbigire ku bêguman Kurdan jî li xwe digire. Di heman demê de em tekeziyê li ser pêtiviya rêzgirtina bêmerca li serweriya Sûriyê û parastina yekparçeyiya Axawê dikin. Em hîvîdarin cîbcîkirina rêkeftinin bi dest xistî yên derbarê rawestandina şer û vegera navçeya Bakur û Rojhilatê Sûriyê bo nava çarçoveya yasayiya dewleta Sûriyê de bê astengî birêve biçin. Yan jî herî kêm em hîvî dikin wiha be û hemû xalên nakok bi serkeftî werin derbaskirin. Ev yek dê bibe sedema asayîkirina rewşa mirovî li herêma Rojhilatê Firatê. Pêngaveke giring di 12 Sibatê de hate avêtin, dema ku Encûmena Ewlehiyan Neteweyên Yekbûyî daxuyaniyeke çapemeniyê derbarê rûdanên Bakurê Rojhilatê Sûriyê belav kir. Ez dixwazim tekez bikim ku ev ve belge nîşana yekdengiya helwesta endamên Encûmena Ewlehiyê ya ji bo piştgirîkirina wan rêkeftinin ku hatine behezkirine. Her wiha em giringiyê didin wê ramanê ku cîbcîkirina van xalan dê bibe sedema parastina sivîlan gihiştina alîkariyên mirovî bê tu rêgiriyan û destpêkirina proseya avakirina Sûriyê ya piştî rûbrûbûnan.